25 Mijdarê Roja Cîhanî ya Têkoşîna Dij Tundiya li Ser Jinê ye. Jinên Efrînê li kolanê ne. Jin bi reng û dengê xwe tundiya li ser jinê şermezar dikin û banga dadmendî, wekhevî û azadiyê dikin. Îro jinên Efrînê bi giştî derketina kolanan bi rengê xwe, bi cilê xwe ji bo roja 25 Mijdarê ji tundiyê re bibêjin na, ji destladariyê re bibêjin na. Îro jin şiyar bûye, îro jin azad bûye, jin ban dike bi wekheviyê, jin ji tundiyê re dibê na û em dîsa bi hevdu re bi yek dengî dibêjin na. Jinên ciwan em derketine qadan, derketine hola li Efrînê em dixwazin bibêjin weke jin û dengê xwe bigihînin tevahî dinyayê ku em dibêjin na ji tundiyê re ji ber ku jin jiyan e û jiyanê jî jiyan jî nayê kuştin ji bo wê jî em dibêjin na ji hemû cûreyên tundiyê ku li ser jinên tên pêk anîn.